بری ناترموت بموته بمشتق ناترموت تفرچه خواه سقاند هنرا بو هنر بریا حمو هنرا لوی گلی علی مشربکن ناترموتی دان بوکن روب خیلی قوارتن دقویرن جوه هیله جوه کهلکه جکلیمکه جوره جیره خلاصه ده توالی لسر همان نمای لراسیونالیتیا همان هووک وگر بی کرده برسر نتوتشته پابلو حیرا تالیه و نگری کلاسیزمی لو امبرو نسانسن alternatifa aristokrasiye heji roji kurde. Ji kubizma evrağın sürgünlüğa muhme li koz û mitrisên hudud û toprağên vî welatî şixeynî terş û talanên komareke emirqut li ber zû bala 28 caran 28 guernîka wek toz û kulxanê li movikên min suhirîn. بریم کامل ببن نفرچه هوی توالا شر دبن پابلو حیرا ام نوین ایشینه کرده امه آلان کردی گل بگل برین پیل به پیل خوین ام جوالاته کی بخت وسلهی را فسلین و سری هلدانان بنگزین قادا شر اف دمو هر دمو خوش به و دلی و گش به تماشاوان هجا و وجه حزین دلال ام جاره کردن به برنامه خو یا بیرا وجه به هورنه ام جاره کردن لآمدا رنگینن باجار وجه باجار هستان باجار برخودان و راپرینا زمان وجه کردی میوان می ایرو هلبسکار و لیکولینر ریدور دیجله امی لیگل ریدور دیجله هم درباره کارو خبرتین وی ویژه‌ای ده هم درباره برهمین وی ده هم جی درباره تکیلیاد نوبرا ویژه مجار و چافکانی ده فکر و رمان خواه گوره پار و بکید که رودر هنگله بخیر هاتن سپاس ناب خیلی دبی ام جبوی هلبس خواندنات گله سپازی که مالات آوا به دلیت ساوه دنگی تل دنیا به سپاس که رودر ام دبینن ود جوانتیه که ود جوانتیا خود دز به کارو خبرتن ویژه کیه گلو تشتین کود زارو کارتیه دن لسر و باندور کرنن چه تاککسی به چه مالباتی به چه جواکی به او بری و دای زمان ویژه کردی به تایبتی جه هلبستی چی بود؟ براستی یعنی وی چاقی وقتا تو چوان روژیم بری او زاروکاتی وانا بلکه وی چاقی پر ند بیراهن تشتان دی لی وقتا سال دی بهرن تمزن دی بی وی چاقی فرق دکی که چه تسیر لی تکرنه وکی هر گلک کسان مالباتان دیامنجی دخواست از بچم مدرسه ببن خودی علمت واری اولیده و چاقی لگوند پر بچوچک بوم میشاند جوان بردست سیدایی کی و حجره که مدرسه بو البروی خواست از بعلمم یعنی هنتشتان دوی واری ده ببن خودی علمک لين چه نبو او حياة دمك چه بو باشه مدف جبرده من دف جبرده لي او سالن كواس چموي حجري كي و اوي او بلاغاتهم مثلا مولودا كرماجي براستي پر تسيرك من دكر و او آهنگاوي و پر لخوشان من گوتنين وي ين وي جي ريتماوي هيمانين وي براستي بله پر لخوشان من دچو و از وری فرق پاش از مفرقی که وینا تشتک من دهشتیه یعنی هلبت وقت وینا مثلا که من هبو تم جمر هلبستن جگر خوین وان دخاند وقتا امزارو او جی تسیرک مزم بو لی چقاس در وقت در باس بو زمان بهوری
li ew şop neçû jime wer hasıl em hatin em bêjin dest dibistanê wan kir dibistana navîn de hevalekî me hebû çend sala ji me mestir bû lê dereng dest mektebê kiribû dibistanê kiribû rojek lê pirtûknê dixwandin pirtûknê pir qalin yani ne li gor me bûn em bêjin merve çaxil gor qalin bûn û tenekbûna ziravbûna pirtûkê me digot vana ê mezinane vana ê biçûkane me were rojekê min nav pirtûka wî Tirkî bû min peyvek hevokeke bi Kurdî dît lê min nizam bi Kurdî wexta xwe min fehm kir Kurdî ya min got walleh min got demek bi Kurdî jî me re bikare binivîsîne a ji wê çaxê de ew bandora ku wê zarokatiyê a wê mewlûdê ya birayê min kekê min ser bi hev re bêguman di navberê de têkoşîna azadiya gelê Kurd jî pêş ket miheqaq wê jî bawerim di we da hest û ramanên Kurdetiyê afirandin ez tiştê dibêjim mesela wî kekê min paşê da ser vê rê yani ew tişxwe wê tesîrê hebû em zarok bûn û piştî ku me em leqay wî tiştî hatin min dît ku ew tişt hîn di min de hene û min dît ku êdî Kurdî jî demek me hevkare derbaş ser kaxezekê bike binivîsîne were ewa min dest pê kir dest pê kir û heta îro hat di encamê de we du pirtûk sazkirine yê helbestan yek niha di destê me de ye lê yek destê me danîne niha çapa wê xelas bûye hûn jî peyda nakin em dikarin bi kurtasî bi çend hevûkan qalaban bikin pirtûka min a ewil eşêfa temenekî ye di sala 2012 çap bû a di doyan jî kêsekê sala 2017 derbas bû 4-5 saj derbas wê min ew nekiriye yek nûlê zêde nekiriye her du pirtûk tedî herkes ji xwe re tiştekî hildibijêre yanî hêleke jiyanê tesîrê li wan dike yan jî tiştek wan bi jiyanê ve girêdi de pêwendiyan biyan jiyanê datin a min jî were bû yanî tim ez wer difikirîm yanî ez xwe aydî vê axê hîs dikim hîs nakim pêwendiya min heye tune ye pê re ya jî belkî rewşa civakê a giştî ew hest ew tişt li ser me li min peyda kir yanî ez ê her tim ew min re bû ev tişt min re bû min jî piranî her du pirtûkên xwe kêm zêde min hewl da ez wê pêwendiya bi axê re û dîrokê re mîtolojî re vîya wayî helbestên xwe lê bikim tabî em bêjin çi xwast me karibû lê kir ya jî lê neke ew tiştek dine lê ez dikarim bibêjim her du pirtûk jî li ser wî asasîne muhtewaya xwe hinekî ew kontakta kes û bi axê re perdnîgariyê re li ser wî asasîne ji xwe dema em li helbesan dinhêrin helbez jî riyeke dur û dirêj e yani reh û gehên xwe digihîne bi hezaran salan berê niha lê her çi qas wisa jî be di nava rojê da jî em bêjin wek Amedê dîsa bi dengê çemê Dîcleyê diherike û bi pêlên wê diraqise bawerin ji ber wê çendê jî navê we Rêdûr Dîcle ê baş yekekê Rêdûr madem Musa em dîsa bi helbestekê xwe berdin bîra dilê temaşevan belê helbet bi rastî yanî helbestên belkî hinekî ew bin yanî mirovan bêşînin jî lê mixabin ka em bêjin herkes xwe rêyekê mirovan bêşîne jî radike serpiyan jî belê ji ber ku em hinekî li welatekî axekî êşê jî mezin bûne rast aynî wer nav vê helbesta min sindanê goşkaran cirfên şerî tu zanî xorto rojek ji rojan dibe kawa jayklewus ji qilêra zemanê berê heya niha seb li tela qeyîka nipiştim neçûye gopalê Aysleipos ne li Golgotayê Galgalgotaya senfonya welatekî de toneyî berî çavên şeveqê qul bibin
بنکلن باین رشیلی شتلیک زاگروسی بودلیم قنطار بقنطار لبورخانه نوی دلوسین کبو کرکن مرسوکی دزانی خورتو روژک روژان دبی کاواجای کلوس هبو جچاغن انتیک ناقوسن دیرین قامچین میرزه زمانه وقتا من بزر سری هلدانان درشاند نه آخ نه آف نه بشار آسیا تتشی تنبو بس پرومتوز هنگده ده بو دویم شیر دمشقا شرده بسر لیوان داکرا جسندان گوشکاران تزانی خورتو روژک روژان آزده حاقی بنگزین جرفین خونان گو کاوا آیکلوس لکابو کامن بده گدی معران اسخوار بله بینرین هجا و جهازین دلال امید وی بشا خودجی خو بردن چافکانی و مجارن ویجه وقت زانین ویجه حتی دست پیکا مروباهی برن آن گوتین که دست پیکا ویجه به دست پیکا دیروکا مروباهی و جواک بوینی و تکل دارن اما فکر و رامان خود و مجاره ده بوره پار و بکن که ردور گلو مروف دکاره ویجه جکو بده دست پیکرین و هر وها ویجه چاپکانی خویه بنگهین جکو دیگره جدر که ویجه یا بنگهین جالیه دیروکی و جواکی و چنه yani gava mirov wêjê çarçoveyek ji wêjeyê re deyne tedî hin kes dibêjin ji roja ku mirov bi zar û ziman biye dibe ew roj dibe roja em bêjin daxilbûna wan nav hunerê çawa mesela hin kes em bêjin helbestê û dîroka helbestê em bêjin bi dîroka peyvê ve ew dikin girê didin dibe yani dîroka peyvê û helbestê bê yek hat yani dîroka mirovahî û helbestê çawa ye dibên hin kes dibêjin gelo dibe peyva ewil li ser asasê hukmkirinê bû yani daraziyê bû an berexsê wê bû şayestandinê bû gelek kes mesela kesin weke Russo mesela di berhema xwe ya koka zimana de dibêje nel ser hikmê ya nel ser hikm kinim nel ser darizandinê bû yani hukmek di wê peyvê de tune bû bi şifr û kod bû tarîfek tê de hebû teswîrek tê de hebû şayestandinek tê de hebû dibe mirov kare vêna weke اوا helbestê dedi. Helbest jî perçeyeke wêjeyê be. Dayîka wêjeyê mirov karet çavkaniya wê ya jî ewa wê herî xurt ew be em karin ji vir dest bê. Belê. İbnî Haldûn dibêje erdnîgarî qedera mirovan an jiya civakan diyar dike. Bêguman wê demê erdnîgarî naverok û teşe û em bêjin mijarên çavkaniyên wêjeyê jî diyar dike. Mirov çawa dikare vê binirxîne yanî li gor welatan, li gor erdnîgariyan çawa çand diguhere, çawa em bêjin li ser tiştên bingehîn yê gerdûnî tiştên xwemalî jî tên sazkirin ev çawa ditayîse wêjeyê. Wêje li gor cih û deman, serdeman çawa dibe xwedî mijarên cuda cuda. Ya mes ew heye ew
karaktera yan jî ruhiyet taybetmendiya wê erdnîgariyê helbet yani bandorek wê li ser mirov heye yani ew av hewaya wê ew mesela îro roj em dibêjin em qala dengbêjiyê dikin. Belê. Mesela dengbêjiya deştê em cuda awayekî dinê tasvîr dikin, tarîf dikin. Belê. Em ya em bêjin de çi ye ya serhedê hêla serhedê em awayekî çi ye mes taybetmendî ve dibe ya aliyê serhedê dibe sewta serî ye em bêjin ya dinê jî em bêjin ji qirikê belê. Ev jî yani helbet ez ne ev pisporê vî evî me ama bi qasî ku merev dixwîne me xwendiye ya jî me bihîstiye ew awa erdnîgariyê li ser vî ser vê tesîrek wê heye û reng û dengê wê jî dibe sedema cudabûna reng û hinek dengên wê. Yani mesela em niha ber çemê Diclê ne. Belê. Em niha li çolekê biyan hestê ku li vê derê di me de peyda dibin ez barim lê çolê peyda nebiyan. Rast aynen. Helbet em helbesta jî binivîsin, em çîrokan jî binivîsin, em romanan jî saz bikin. Teqes yani ev erdnîgariya ku em tê de dijîn yê bandora xwe li ser bike. Muhakkak yani ji xwe me wê mînakê jî da yani ewek wê ew bandor hevgirtin tesîral hevkirin heye û ew tiştekî dinê dide ber ruhê te, dide ber çavên te, dide ber ewa te. Yani ez jî bi vê bîr û baweriyê me bandora erdnîgariyê war pir mihîm e. Belê. Ve di berhemyan de jî berhemên de jî yek taybetmendiyek sereke jî mekan cihwarê ku berhem lê derbast veyan jî dê afirand. Belê. Dema em li dîroka wêjeya Kurdî jî dinhêrin bi taybetî mijar û çavkaniyan gelemperî xwe li gor erdnîgariya Kurdistanê li gor çiya, gelî, newal, deşt û zozanên wê em bêjin diyar kiriye. Taybetî ev gelek ditayîse wêjeya klasîk ya Kurdan. Yani li Ehmedê Xanî dinhêrî berhemên wî cihê ku lêjiyaye bandoreke mezin serkiriye. Feqiyê Teyran li miksê ji ber ku çivîk pir bûne gel çivîka wek dibêjin axiriye ew biye. Li ber kêleka ava miksê ey avê av nivîsiye. Mirov dikare erdnîgariya Kurdistanê û em bêjin civaka Kurdistanê çavkaniyeke çawan nîşan bide ji bo peydakirina mijar û em bêjin naveroka berhemên wê jî. Yani wek gavatine jî me got her mekanek bi xwe re hen hest û dîtinên cuda li mirova peyda dike. Mesela ji bo vêna ez mînakekê bidim ji bo edebiyata Kurdiya nêz jî ez mînakekê bidim. Gavat tu li helbesta arjenarî mêze dikî. Mesela ez bi xwe mesela ez wê dîmena wê bergeha çiyayên Kurdistanê tê de dibînim mesela. Çendî dîtibe jî nedîtibe jî. Çünkü ev eweke yani karaktereke ya jî perçeyeke vê axêye û ew li bandorê li vê ewê dike. Mesela çi ye em bêjin îro em dizanin ku Kurd ya jî ruhê Kurd îro bi li çiyayan em bêjin tê parastin ya jî tê geşkirin ya jî tê nûkirin. Çi ye mesela çiya bilindahî em bêjin. Kesê ku em bêjin ji bilind li bilindahiyê li derdorê binere dîtina wî jî bilind e bergeha wî jî berfireh dibe. Ev yek tesîrê li her awayî dike, li her li hunerê dike, li
edebiyatê dike, li müzîkê dike, li gelek tiştên heta li sosyolojiya mirov jî yani civakê jî dike. Mesela ez bo numuneyan berbiçav bikim em wêna di wê helbestê de bi rehetî dibînin. Helbesteke xwedî bîr û bawerî felsefeyeke bilind weke ku em bêjin bi ewekê bi nukulên bazekî hatibin ew peyv ew rist bi cih kiribin lê wî ruhiyeta wî bazî jî wan kendal û wan qelaçan jî tê de heye. Ev çi ye? Îro ev erdnigarî ne wiha bûna helbet tiştek wiha ji ber dernek heta. Yani ji bilî xwezayê û ji bilî jiyana civakî erdnigarî jî mijar û çavkaniyeke bingehîn ya celebên wêjeyî ye. Me berê niha behsê Ehmedê Xanî kir we di serî de ji me re çend helbest xwandin. Helbestên wekî ku serbest nûjen hatine nivîsandin. Lê em dizanin hûn car carna helbestên klasîk jî diceribînin. Gelo em dikarin ji we helbesteke klasîk ya ku we nivîsandî bi temaşevanên xwe re parve bikin. Belê bi rastî min ber hinek yani dixwazim min ber helbesteke Ehmedê Xanî wek nazîreyekê nivîsand tabi helbet ji xeynî wê jî hene xwe diceribînin ji ber ku perçeyeke kulliyata me ya jî em xwe dispêrin wê em dixwazin car carna peywendiyê pêr deynin ew bikin. Ji vê axavtina te derket ku jêder ku çavkaniyeke din ya wêjeyê wêjekarên berê ne yani berhemên berê yên wêjeyî jî ne. Belê em vê helbesta ku hûnê bixwînin jî di şexsê Ehmedê Xanî de diyarî hemû wêjekarên Kurd yên nemir dikin. Elbet. Bi rastî gava Ehmedê Xanî ew mem û zîn nivîsan em tê dinerin hinekî xemsar e. Xemgîniya jî bi gilî û gazince min jî bereksê vêna min xwest ez vê xemsariya ku wê çaxê çêbûbû ez ana mizgîniyekê jê re bişînim êdî hin tiştê ew bûye. Heta piranî jî ev bû belkî münasebet dedî evê de di mem û zînê de dibêje divê ji bo dema 382 sal berê qesra Şîrîn hat îmzekirin em bêjin sînor danî nav axa Kurdistanê Ehmedê Xanî bi gilî û gazince ew dike heta ji bo wê nadibêje vê tasek ji ava zelal nadim bi hewzê Kewserê levhatina qesrê Şêrîn jê nabînim tu meferê piştî roja me bû tarî xweş e ji emberê. Min jî min xwest ez vê xemgîniya Xanî hinekî ew min min nazîreyek ji bo wî dîsand. Saqî tu bi gaza Xwedêkî tu rîwayet kî. Mijde û beşerat kî li xaniyê dilkeyî bû derdinakî. Bi ziber û zeêr tecella kî bibe sebahul xeyr. Manendî dîwan gazî kî kî hebe heccî mella û dildar. Bi nezm û şeirê bê îrtiyab ji wan bikî cem û sual îşaret bi dergehê mizgîn şibhê koban û şengal. Bu weslê dil îşwenazî her zaman xweşkî swara swarê cengî ku ey raqîb li canê xwe xistine roja dixanê ertelanî. Mala wava. Dengê we biçe Ehmedê Xanî û hemû wêjekarên nemir yên Kurd. Wek pirsa dawî em dixwazin vê jî bipirsin. Dema em li dîroka gelan netewan dinihêrin têkuşînên wa yên civakî û yên azadiyê ji bo wêjeya wan jî bûne mijar û çavkaniyeke bingehîn. Bi dehan sala li Kurdistanê têkuşîneke azadiyê tê meşandin. Têkuşîneke xwebûnî û gerdûnî ye. Çavkaniyeke xwe ya bingehîn ji dîrokê digire û ji civakê digire û ji hemû nirxên gerdûnî digire. Gelo mirov dikare vê têkuşînê wekî çavkanî û em bêjin jêderkeke bingehîn ji aliyê gelek mijaran ve ji bo wêjeyî çawa binirxîne. Elbet gava tu li
دیروکا شورش گلان تمیزه دکی آمه برعکس آوانه بله مثلا یاوان بریک شورش خو آوا بکن بریاوه بسدان سالیان جب 100 سالی ام بیجن زمینه کوانا وک رونسانس وک روشنبیلیه بله بله هیه لی مخابن یا کردا اوتنه یا آوان ام بیجن و میراته یا روشنبیلی بو زمین جبو وان شورشا بله لی Kürdan li Kürdistan'ı beraks seviye çebu yani estkarım bejim li Kürdistan'ı ya ku bu zemina rewşenbîriyê rêl ber wê vekir afran şoreş bû بله beraksê wê çêbû îjar divir de helbet tibikînekê tesîrek wê li serê hebe çünkü ya ku wê rêyek li ber vekir ew bixwe ye mesela tevgera gelê Kurd via wayî qasî min fehm kiriye via wayî nezî çand huner wêjeyê dibe çawa mesela di çarçoveyeke berteng nezî têgeha çandê nabe بله بله çarçoveyeke berfireh nezî têgeha çandê dibe çi dibe mesela şu em dizanin civaka Kurd bi qirkirineke çandî re rûbirûye ew çi ye ew qirkirin wê têgeha çandê berteng dike tenê çi ye çarçoveya em bêjin wateyê çarçoveya zihnî çarçoveya estetîkê çarçoveya ahlaqê de em hinekî tê pênasekin lê tevgera gelê Kurd sazîbûyîna polîtîk, siyasî û aborî jî lê barkir ku civak karibe qala hebûna xwe بله bike. وی آوایی جی بود چافکانیه که بنگهین یا ویژه Elbet mesela were dibêje dibe eger ji bon tu behsa hebûna civakê bikî divê ku ya jî wate bibe divê sazîbûyîn û naverok bi hev re be ku em behsa civakê bikin. Heta ji bo vêna jî mînakek heye ber bi çav heye didin wê dişibînin tasek av dibe eger ew tasa avê bişkê av birije em ê nikarbin behsa hebûna avê bikin. بله Çi ye em behsa hebûna avê bikin jî ew av êdî ber bi axeke din ve herikiye ber bi tasên din ve herikiye ji bo wan kesan dibe hêmana sereke ya jî unsûra jiyanê. Ji bo vê yani dixwazim ji Yuhanna yan ji İncîlê mînakekê bidim. بله Dibe de em a rast ji we re bibêjin dibe heger libek genim dibe liba genim sumbilê nekeve û nekeve ser axê daxilî paxila axê nebe û nemre ê bi tenê bimîne. Dibe gava ket û mir dibe wê çaxê zêde dibe dibe bi ber dibe. Bi rastî ew tişta ku bi vê tevgerê jî em bêjin hat avakirin hat ew kirin belê simbilek ji me ket yani libek genim ji me ket û îro em bêjin ew simbil ew liba genim bi ber biye. بله به Her گمان شوام valide. ام وی یکیجی با آوایی که شنبر بینن که ردور مالات آوا Avat. ام جبوی بشتر بوناته یا برنامه اما یا بیرا ویژه گلک سپاس دکن بله تماشاوان هجا و جهازن دلال ام ایرو جاره کردن لآمده دیسا به برنامه خویا بیرا ویژه به هفره بون ملگل میوان خوی هجا هلبس کارو لیکولینر ردور دیجله هم درباره کارو خبارتین ویین ویژه‌ای ده هم جی درباره چافکانی و مجارن ویژه ده فکر و رمان خواه بوره پار وکرن براستی مجاره کردن دید که
هر تشتی کود دیروکی دا قومی هر تشتی د ناوا خوازای دا هر تشتی د ناوا دیروکی دا و هر تشتی بجیان و تکلدار چافکانی و مجارن ویژینه ده همان دمیدم بله حتی برنامه کردن بمینن د ناوا خیر و خوشی دا وکی چمی دیجله هر تم به جوش و کلجان بهرکم وکی اکوام هر جار دبیجن به بیر نمینن به ویژه نمینن به بیرا ویژه‌ای نمینن